Dem baş xwendekarên me yê hêja û delal. Em careke dî dîsa borana rojeke nû û waneke nû. Ez mamoste Dijla ma. Me ê branşê bîrkarî refayekê bi hevdû re bibin. Ez hêvî dikim hûn sûdê jê bigirin. Me waneya borî jî me hijmar bir bûn. Ji xwe me hijmarê xwe me heta çi hijmarê me bir? Me hijmar me heta şeşa bir bû. Hijmare yek bi rêzê em wa bêjin careke dî wa vegerênin, yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Me şeş hijmarê xwe bir bûn. Îro em ê wa berdewam bikin hijmare heft û heşt û nih em ê îro ji we re em ê bêjin em ê bibin çawa em dinivîsin li ser xêzika jî û hijmarkî û wekî dî jî em nivîskî em çawa em wa dinivîsin li ser xêzika jî ez ê em ê ji hevdû re bibin. Li vê derê dîsanê hin kom li cem me hene em ê va koma bijimêrin her komekî ji wan çi hijmar e em ê ji we re bêjin diyar bikin û binivîsin. Niha li vê derê ev komek pel in li cem me. Em werin wa bi hevdû re bihijmêrin. Hijmar yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Piştî hijmara şeşê heft li cem me tê. Bi rêzê em bi rêzê bibin piştî hijmara şeşê heft tê. Niha ev bûne çend pel li cem me? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Bûne çend pel? Bûne heft pel. Em ê wa bi hijmarkî binivîsin. Hijmara heft li ser xêzika em çawa dinivîsin? Li vê derê me got her tim yanî ji xwe hijmar dikevin navbera va her sê xêza de û wextê em bi tîpa jî em bi nivîskî jî binivîsin tîpa mezin her tim dikeve di navbera her sê xêza de lê yê biçûk dikeve di navbera va her du xêzê jêrê de. Niha hejmara heft nivîskî em çawa dinivîsin? Tîpa ha ji ber ku me got ya destpêkê ye mezin em binivîsin dikeve di navbera va her sê xêza de. Wekî dî tîpê me yê dî dikevin navbera va her du xêza de hejmara heft. Ev niha hin tîp hene wekî fa û ta wa nake jî ev jî dikevin navbera de bes xêza binî dîsanê dikevê di nav va her du xêzê binî de. Niha li vê derê em werin pirtikan bijimêrin, ev jî komek pirtik in li cem me. Em wa bihijimêrin wê çend li cem me derkevin? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Piştî heftê çi li cem me tê zarokno? Hijmara heştê tê. Heft, heşt. Bûne çend pirtik li cem me? Heşt çêbûn. Em heştê çawa dinivîsin li ser xêzika? Em hejmara heştê bi vî awayî dinivîsin, me got kevê di navbera va her sê xêza de wekî dî nivîskî em wê jî dîsanê tîpa ha li navbera her sê xêzê her sê xêza de û yê dî jî dikevin navbera vayê binî de. Tîpa me ya ta ji ber xweşik bixwînê ji we re heşt bi vî awayî em nivîskî em vî awayî dinivîsin. Ev hejmara heştê jî me bir. Niha em werin wa dîsanê bêjin yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Heta niha me heşt hejmar birin. Niha piştî heştê çil cem me tê, nih tê. Em werin va komek gokin em wa bihijmêrin bi hevdû re yek, du, sê, çar, Pênc, şeş, heft, heşt piştî heştê nih tê. Em niha xwe çawa dinivîsin? Hijmara nihê jî em bi vî awayî dinivîsin, hijmarkî wekî dî nivîskî jî em tîpa na, e, he. Neh, em nivîskî jî bi vî awayî li ser xêzika dinivîsin. Niha ev bûn neh hejmar li cem me. Em dikarin dîsanê ez ê li vê derê ji we re wa bi rêzê binivîsim. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, Neh. Heta niha me neh hejmar birin bi rêzê, ev in hejmarê me û nivîskî jî me ji we re her yek ji wanekê me nivîskî jî me got. Em niha jî em ê werin hîndariyê em ê çareser bikin zarokno. Niha jî em ê werin pirsê xwe yê hîndariyê çareser bikin zarokno. Pirsa yekê çi ji me dixwaze dibêje em her komikekê bigihînin hejmara guncaw. Meyzênin li vê derê ev hinek zengil li cem me hene, em ê wan bi hevdu re bihijmêrin, yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, nih. Çend zengil li cem me hene niha li vê derê? Nih in. Kanê hejmara nih me ji we re berê da diyarkirin, hejmara nih bi vî awayî tê nivîsandin. Eva hejmara niha. Em ê wê bigihînin hejmara niha. Niha li vê derê ev çend pirtik in li cem me, em ê wan bihejmêrin vajî, Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Çend pirtik li cem me çêbûn? Heft. Hejmara me ya hefta jî va ye. Em ê wê jî bigihînin hejmara wan. Niha li vê derê ev çi ne li cem me? Gêzer in. Çend li cem me hene di vî wêneyî de? Yek, do. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Çend li cem me çêbûn? Heşt gêzer in. Em ê wa gêzera jî bigihênin hejmara heşta. Her yekê me ji wa her komikekê me gihand hejmara wan. Niha pirsa doyê çi dibêjê me? Dibêjê di her malikekê de li gorî hejmar û rengê perîkan em teşeyan rengîn bikin. Niha li vê derê ev hinek sêv li cem me ne, meyzênên nerengînkirî ne û gotiye li gorî hejmar û rengê perîkê em wana rengîn bikin. Yanî hefta ji me dixwazê em heft sêva rengîn bikin û bi çi rengî? Bi rengê sor. Niha sêvên me ev niha çend li cem me ne? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Heşt li cem me ne ji me xwestiye em hefta rengîn bikin bi rengê sor. Bi vî awayî wê sêvê me çê bibin. Mêzênin me heft ji wana rengîn kirin. Ya doa hejmara heştaya û perîk zer e. Dibêje vanakê ji xwe ev jî leymûn in li cem me. Ji çend leymûn in yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Ji deh leymûna em ê çenda rengîn bikin? Heşta û bi çi rengî? Bi rengê zer. Ev jî bi vî awayî wê leymûnê me li cem me. Çê bibin heşt ji wanakê em bi rengê zer wa rengîn dikin. Ya dî ev hin kevçî ne komek kevçî ye li cem me ev çend in? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Deh li cem me na. Ji me xwestiye em neh kevçiya ji vanakê rengîn bikin niha bi çi rengî? Bi rengê şîn. Bi vî awayî em kevçiyê xwe jî bi rengê şîn rengîn dikin. Ev û pirsa dawiyê jî çi ji me dixwaze zarok ne dibêje em nivîsîna hejmaran berdewam bikin. Ji xwe tablo li cem me ye. Nivîsîna hejmara çi hejmar li cem me ne? Hejmara hefte û ya heşte û ya neh. Bi hejmara nivîsandina em ê tabloya xwe li gorî ku ew dixwazin em ê wa berdewam bikin. Bi vî awayî jî ji xwe wana me bi dawî dibe heta wana kedî hûn bimînin bi xêr û xweşî.